Di meydana Navenda Baqî Xido ya Çand û Hunerê de 20 şagirtên wênexêzî bi sed tabloyên cûr bi cûr beşdarî pêşengeha wênexêzî dibin. Pêşengeha ku ji hêla navenda navborî tê lidarxistin dê sê rojan berdewam bike. Li gor komîteya amadekar ku tablo berhemên şagirtan yên sê salan in û divebû ku berî niha bihata lidarxistin lê bi sedema belavbûna korona hate paşxistin. Ev pêşengeha bi riya çand û hunera Baqê Xwedo û Desteya Çand Hunerê pî re dibe. Ev bû sê sal ev şagirt perwerde dibine. Ev 20 şagirt tevlî vê pêşengehê bûne. Va encamên perwerdeyên me ku bû sê sal didine. Zaten pê va pêşengeha duyemîn e. Ji ber ku rewşa korona ew duyemîn derengî ket. Niha em dar dixine. Pêşengeha ku di bin çavdêriya di rahênerên wênexêzî birêve diçe, rastî hin astengî û zehmetiyan hat. Li gor komîteya amadekar ku armanca wan ji vê yekê ew e, bilindkirina moralên nifşên nû yên şagirtan û ji bo pêşxistina behreyên wan. Berhemên wan xwe pêşkevin kesin cîlekî nû ye yanî şagirta misteqbelekî ye. Em dibêjin nifşekî derdikevî misteqbelekî nû ye. Cîlekî kamil karî şêwekarî dike. Em çanda wêneyê jî şêwekarî em pêş dixin di bajarê xwe de kêm e yani pir kêm e. Fe tiştekî nizam yani bi xwe ve hedefek e. Em nikarin bêjin hedefek xwe mumeyez hebe bi xwe bi xwe hedefek e. Tê zanîn ku ev pêşengeh ya duyem e ji cureya xwe ku berî du salan Pêşengeheke bi vî awayî ji berhemên şagirtên navenda navborî li bajarê Kobanî hatibû lidarxistin. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Kobanî.